Wênekeş mem Artemet wêneyên ku şahidiya rêwîtiyên wî yên 5 salên dawî kirine ji aliyekî ve nexşeyekî xêz kiriye. Ji aliyê din de jî amûrên ku di wê rêwîtiyê de bikaraniye û wêneyên rêwîtiyê yên mirovên di nav siruştê de li pêşengeha Herka Heyatê raxistiye. Mem Artemet tîne ziman ku yekem car di sala 2009 da bi makîneya heval û xizmên xwe wêneyan kişandiye û piştî 2014 jî yekem car makîneya wêneyan bo xwe kiriye. Mem Artemet radgîne ku di wêneyê xwe de bi giringîdana xêzkirinan biçûkayiya mirovan di nav siruştê de kiriye mijara serekî. Bi çîrokekî çîroka ku sala 2017 ez ber bi welatên jêr çûme, mesela weke İran, Ermenistan, Gurcistan, gundên Azerbaycanê, em bêjin Çiyayên Türkmenistanê û heta sînorê Afganistanê digihêje. Ev çîroka min van rêyana de me hanî konê xwe, termosa xwe, kursiyê xwe bavekî performatîv hanî nîşan da. Me xwest em miletêk ne şahidê vê çîrokê. Di wê rêwîtiyê da kî xwedanî li me kir ve silav dabe me, nanê xwe dabe me û adresek em bêjin navnîşanek dabe me gote tu wiha biçî. Her kes vê derê da perçeyekî vê çîrokê konsepta vê pêşangehê jî di nava mezinahiya gerdûnê da piçûkiya însan e. Mem Artemet balê dikişîne ku divekirina pêşengehê de şêwirmendê pêşengehê Ömer Faruk Baran û koordînatorê Merkezgaş Kolektif Mekanê Adem Bulut hevkariyeke baş kirine û ji eleqeya ku hatiye nîşanda jî gelek kêfxweş bûye. Tiştekî estetîkî xweş e, zer e û sar rengorengo ye. Mem Xêrzan jî ji Batmanê ji bo serdana pêşengehê hatiye û tîne ziman ku li ser medya civakî wêneyên Mem Artemet dişopîne û îro jî xwestiye pêşengehê bibîne. Navê Herka Heyatê bi rastî navê jî gelek li pêşangeha wî tê ji ber ku mesela di herîkîna jiyanê de di herîkîna heyatê de ev wêne hatine girtin û her wêneyek mesela çawan lê dinêrin her wêneyek çîrokek dihebîne tu dikarî li wan binêrî ji ber wan çîrokek derxî wekû mesela wêneyek li wir heye du pêremêr û pîrejinek li ser hespekî di rêyekî wisa derdora wan şînayiye rêyekî wisa estetîk de dimeşin dema mirov li wan birêne dikare çîrokek li ser wan binivîsîne ew qas ku kûrahiya van wêneyan jî hene. Pêşengeha bi navê Herka Heyatê de heta 27 Sibatê bo kesên baldar vekirî bimîne. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.